کاربدستên dewleta Tirk gefên xwedijî Efrînê û herêmên Bakurê Sûriyê didomînin. Fermandarê hêzên parastina civakê HPC li Efrînê dijwar Firat derbara gefên artêşa Tirk de ji me re axivî. Firat da zanîn piştî bînketina Daişê û komên tundrê, artêşa Tirk bi xwe ketiye dewrê û dixwaze êriş bike. Yani devleta Tirka anha hemû tiştê destê wê çûn, hemû çetê binketin, binkeftineke siyasî, dîplomasî, civakî, iqtisadî û bi her hawayî binkeftin jiyan kir, ji wê arziya zikê xwe, zikrasiya xwe dît dixwaze êja bibaşer dibeze dikevin axa Efrînê. Berîn hat got em ê dikevin Efrînê paqaşkin ha hiç mezintir kir. Yani êja ez ê Qamiş ro bisînim, ez ê Tel Abyad bisînim, ez ê Kobanê bisînim, ez ê Flanderê bisînim. Ew xewn xeyalin. Firat bêdengiya rejîma Sûrî û Rûsya jî nirxand û ev helwest diyar kir. Ew kesê xwe xwedî Sûrî dibîne. Heger şayet girojekê dewleta Tirka kete axa Sûrî û êrişî Efrînê û Rojavayê Kurdistanê êrişî axa rizgarkirî a demokratîk bike. Eger Rûsya û Sûrî eger dengê xwe nekin, eger pertek nedin nîşandan, sibê ne heqî Sûrî û ne heqî Rûsya gotinekê bêjî heye. Madem ev axa a Sûriye û madem kî Rûsya xwe hamiyê vir dibîne, wê çaxê lazim e pertek bidin nîşandan. Fermandarê HPC di berdewamiya axaftina xwe da hazirtiya hêzin li Efrînê zelal kir û got ew ê rê nedin artêşa Tirk. Zaten YPG hêzik me ê em bijin pêşketî, modern, rêxisinkirî heye. Hêzê me ê navxweyî asayîş bi hezaran, de hezaran hazir ji bo şer. Li kêleka wan gelê me yê rêxisinkirî weke HPC hemû însanê me genç, ixtiyar, kal, pîr, dayîk hemû rêxisinkirî ne lazim e hemû dinya zanibe kî ev gela wê ji azadiya xwe gavekê paş nabêje. Hêjayî gotinê ku hêzên parastina civakê HPC di sala 2015 de hatiye avakirin. Endamên vê hêzê sivîlin û bi dilxwazî çekrakirine û di çeperên paş YPG û YPC cih digirin. Her wiha ji bo aramiya bajaran dibin alîkarê asayîşê. Newrûz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.